Gerên hêja em li bajarê Til Temrê ne li ser riya Emforiya nav dewletî ne. Li vir diyar e ku xelkên bajarê Til Temrê rê qut kirine. Diyar e ji paykertên wan yên ku rakirine na ji buhaya mazotê re me nexeniqînin, me birçîn nekin ev gotin li ser kertên wan yên ku rakirine. Bêguman ev riya navdewletî binerin erebeyên balhêgirên petrolê yên ku ji zeviyên Rimêlanê her wiha ji Iraqê ji vir ber berava Sûriyê ve tê şandin. Niha em ê binerin ka helwesta wan çi ye. Mam merheba ji te re. Kurdî bi Erebî. Kurdî ye. Tu çawa ye? Sala ser çava gelkî bi xêr. Çima hûn werê qut kiriye? Ya em merê qut kiriye Rojava ameten bê mazot bê benzîn bê nan bê av hemû tişt ser Rojava hatiye qutkirin. Di ehdê Rojava de di ehdê îdara zatî de hemû tiştê me mewcûd bû, hemû tiştê me hebû, hemû tiştê me mutwefer bû. Di ehdê hikûmeta demkî de hemû tişt qut bû. Mazot qut bû, benzîn qut bû, av qut bû, na qut bû, alem ji birçîna mirin, alem alem wê hemû tiştî bikin, wê seyara bişewitînin, wê alem yanî wê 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 dinyê xira bikin. Belê ka em li vir te guhdar bikin tişt çawa ye? Heval pişî berî du sala wedê me gelkî xweş bû pişî ev şer'a hat her tiştê me qut bû em ji birçîna mirin em ji tîna mirin zarokê me em nema zanin em berê wan bi ku vekin textora em nema karin herin. Yani her jiyan giran bûye? Gelkî giran bûye. Zêdî qeweta me çêbûye. Baş, baş ka em, em li vir jî godar bikin. Merheba ji we re. Dayê tu çawa yî? Hûn çi dibêjin îro hûn dixwazin te gotiye yanî peyama we çi ye hûn çima li vir sikin? Peyama me em mazotê dixwazin. Em qinîna dixwazin. Em avê dixwazin. Em ji birçîna mirin. Ma Tiltemir çi kiriye? Ma çi çîkê tê jî Tiltemir mehrûm ji bo çî? Ma Tiltemir ne wek şebê din e. Hey, wextê emrê çi bû em em elf xêr bû. Ana çi qew çîk. Ava ev xiza em mazota nayê ku ku dernana. Petrolê ne. Erê zanê petrolê ku derin. Be ka em te jî godar bikin? Sağ ol heval. Çawa yî? Baş elhamdülillah. Çi dibêje îro? Ez dibêjim yani yekî amil bê û ku sercavê 50 bê nikar xudra giş buhayê mazot buhayê berê yani mazot gelkî erzan bû dê hedê îdare zatiyê de bû ana gelkî buha kirinê yani nema mer diqedê em ê jî nema disekitin hew. Sağ ol. Belê ev nerîna hijmarek ji xwepêşandayên ku li vir li bajarê Til Temrê ji ber rewşa aborî li vir riya navdewletî qut kirine balhilgirên petrolê jî li pêş şawan in dibêjin jiyana me roj bi roj girantir dibe. Her çendî ku buhaya nirxê kel û pelan li kêleka wê buhaya nirxê mazotê îdî her diçe bilind dibe. Ev jî barê jiyana wan bilindtir dike. والله على دور الرفاق كنا مكيفين وعايشين بالخير ليكسر حرام جونا هذول خوينا هذا العكوان انا ما الشعب شعب خوه من الجوع على دور الرفاق ما كان بينا هيك.